Birêz Faris hûn çawa li van geşedan û rûdan û pevçûnên ku li nava Sûriyê diqewimin dinerin? Yani ême wek Partiya Demokrata Pêşverû Kurd li Sûriya ji roja roj de me ev karê ku li parêzgeha Ladiqiye û Tertûsê me şermezar kirine û em bînin ev karê çekdarî ê ku li wê herêmê kar tê, zerarek mezin digihîne miletê me û zerarek mezin digihîne welatê me Sûriye. Ji ber wilo jî me dît ev karê ku pê re dibin karkî cihê şermezariyê kî pê re be. Heger ev vê nihaka hinek hêzên bi ser rejîma berê de ya hêzên hikûmeta Sûrî. Me didît yanî ku karîbûn di riya danûstandinê de, di riya guftûgoyê de pirsgirêkê ku li wê herêmê çêdibin çareser bibin. Ew pirsgirêk di baweriya me de gil cîkî çareser bibe ê here hemî cihî û em wek xelkê Rojhilat, Rojhilatê Sûriya em gilkî bi hêvî ne ku danûstandinek çêbibe ku em nehêlin ev şerê çekdarî bê herêmê me. Belê, gelo HTŞ dikare bibe bersiv ji bona kê tevahî pirsgirêkên li Sûriyê? Yanî ême nihaka nerîna me de nihaka ne HTŞ ne hikûmetekê li Şamê desthilatdar e, gelek hêzê nav nav dewletî, gelek hêzê herêmê yanî piştgiriya wê dikin ji bo em xwe yanî nekevin wa şaştiya de em em lê binerin desthilatdarek li Sûriyeyê. Ev desthilatdariya Sûriya Kî bi li Şamê desthilatdar be divê pirsgirêkê di herêmê Sûriya de di riya guftûgoyê, di riya danûstandinê de çareser bike. Kî dibe bera bibe. Bes ev yanî bikaranîna çeka, xwestina hêzên dervî herdu parêzgeha ji Helebê, ji derdora Helebê, ji Şamê, ji Idlibê ew hêz tînin û rê digirin li ber xelkê xelkê sivîl tên kuştin. Doh bû xwendevanik ji herêma Qamişlo hat kuştin. Kî bê kuştin ê me li cem em em bînin miletê Sûriyê divê em rê li ber vê kuştinê bigirin em bihêlin xelkê me bi aştî û bi aramî bijîn. Kî desthilatdar be bera li Şamê desthilatdar be. Ev nama me ye. Em dibêjin divê ev şerê hanê bisekine û rê li ber bê girtin û di rêya guftugoyê ew metirsiyê xelkê herêmê ê xelkê herêma her du parêzgeha ê Ladiqiyê û ê Tertûsê yanî xelkê sahilê Sûrî metirsiyê wana di rêya guftugoyê de bên çareserkirin. Em dibînin yanî ew ev gavê evê hikûmeta Şamê avêtin gavên şaş bûn. Madamî gavên şaş bûn ê gelek pirsgirêkê mezin derkevin pêşiya wê ne. Çi ew komîta ji bo guftugoyê navbera miletê Sûrî de li gol Şamê hat derxistin nûnerê miletê Sûrî tê de amade nebûn. Çi ev komîta ji bo danîna Destûrkey Sûriya re me dît heft kes tê de ne, yek ji yanî parêzgeh parêzgerek mezin ya ji herêmê Sûriya nûnerê Kurda, nûnerê Durziya, nûnerê xelkê sivîl, nûnerê xelkê sahil tê tine ne ji ber wilo em bînin ev karê hanê ê gelek pirsgirêka derxivê pêşiya vê hikûmeta Şamê. Belê. Ji xwe min nerîna te di derbarê destûrê de nas kir, destûra ku hatiye dayîn. Hinek kes destnîşankirî bûn, hatibûn vexwendin ji bona ke vê qaşo diyaloga niştîmanî ya Sûriyê. Lê em dibînin rejîma Be'es zêdetirî 50 salî li ser hukm ma. Di wan 50 salî de gelek milet û pêkhate û ol li nava Sûriyê paşguh kirin. Niha HTŞ hatiye ser, her çiqasî em dibêjin HTŞ ye hikûmeta nû ye, lê sinî ye û bêtir siniyan dide pêş, bi taybetî ereb. Lê heta kengî wê ev komkujî û binpêkirin wê li dijî elewiyan berdewam bike? Gelo wê weke wê demê dirêj be yan wê destwerdaneke navdewletî ji bona ke Sûriyê bibe? Em Yanî ême em bi em bi hêvî ne ku ne dijî elewiya be, dijî pêkhatê Sûrî ne. Heger Elewî bin, heger Diz bin, Durzî bin, heger Kurd bin, heger Îsmaîlî bin, kî dibin bera bibin. Ême em dijî vê komkujiyê ne. Em dijî piştguhkirina miletê Sûrî, mukewînatê Sûrî. Kî dibe bera bibe. Ji ber ji ber wilo jî em wek partîkî Kurdî li Sûriya, Partiya Demokrata Pêşverû Kurd li Sûriya em bînin. Yanî ev gavê tên avêtin dihêlin ev nakokî derkevin pêşiya vê desthilatdara Nehir Şamê. Gava yekemîn gi bê avêtin di bahweriya me de nûnerê rastî, nûnerê rasteqîne, nûnerê heqîqî ê miletê Sûrî bên ser masê bi hevdû bi hevdû re yanî pirsgirêkê Sûrî yanî munaqeşe bikin, guftugo bikin, çareseriyê ji war bibînin. Ev hikûmeta li Şamê wê çaxê karê bi van nûnerê ê rasteqîne ê heqîqî ji miletê Sûrî re gelek astengiyê li pêşiya wêna hene çareser bike. Ema yanî tenê xelkê xwe bîne û tenê ê ji wana re çepka dikin û tenê wek ev ê dibêjin el-mukewweîn ê wek şebîhê ê Beşar el-Esed ev ê xwe diguherin ew ew nikarin ne rê ne pirsgirêka çareser bikin ne rêyên rast bidin vê hikûmetê ême em dibînin ev hikûmet divê Fêde ji Akademiyê Sûrî, fêde ji Kurda bike, fêde ji Durziya bike, fêde wilo ji Sinnê Demokrat bike, ne tenê ji yek alî be. Elewî jî wek miletê Sûrî ne giş bi Beşar el Esed re bûn ji bo em bêjin ev komkujiyê çê dibin. Belê. Te wek dibêjin nerîna xwe da derbarê çareseriyê de. Gerek nûnerên rasteqîn yên hemû pêkhatên Sûriyê lê hazir bibin li paytexta Sûriyê Şamê di civînekê de civîneke niştîmanî ya Sûriyê bê lidarxistin û bi rastî jî nûnerên rasteqîn lê hazir bibin. Lê heger hat û û HTŞê ev tiştayê nekir hikûmeta nû a li Şamê. Wê mesîrê wê çarenûsa wê çi be? Yanî ev hikûmeta Sû di bin hikûmeta Sûriyê nêh di bin çavdêrîk mezin de ye. Heger dewletê mezin bin Amerîka, Ewropa te dît şanda Alamanya û Ferensa li Şamê dinya hejan. Nûnerê welatê Ereba giş dibêjin divê çareser bibe. Yanî di bahweriya me de îro di sedsala 21ê de nema Desthilatdarek û bi taybetî piştî şerê Xezza û Libnanê û ketina rejîma Esed û hatina Trump ev giştik ewamil in ku dihêlin gelek hikûmat li xwe vegerin û di baweriya min de ê hikûmeta Şamê jî li xwe vegere û hêdî hêdî yanî dostê vê desthilatdariyê niha ka jê dibêjin gavê hûn davêjin gavên şaş in Komîtê we çêkirin komîtên şaş in. Di komîta destûra danînê ya a giftugoya niştimanî tişkî şaş be. Ji ber wilo jî di bahweriya me de ê nikaribin wek Beşar el Esed hukum bikin ya ê nikaribe wek li Idlib tenê li Sûriya bi giştî hukum bikin. Ji ber wilo jî yanî em bi hêvî ne. Ev desthilatdara Got li Şamê ji bin bandora hinek hêzê ne derdora me derkevin û bi taybetî Tirkiye li miletê xwe vegerin sûdê ji wa kêmaniyê ku rejîma Beşar diketê dê bigirin û li miletê xwe vegerin bi hêzê mezin re, bi Qesedê re, bi Durziya re, bi Elewiya re, bi Sinnê Demokrat ve guftûgoyek rasteqîne bikin ku karibin pirsgirêkê ji krîza Sûriyê a ku bûyî krîzek bi rastî yanî navnetewî nema krîza Sûriyayî krîza herêmê gişî ez bawer nakim dewletê herêmê û Ewropa bihêlin desthilatdarek tenê cîhadî be ya tenê teror be. Û ev ê hatinê xelk baş wana nas dikin. Navê wana li cem wa hene, navê wana gişa li cem wa hene, zani çawa hatine, zani ji ku hatine, zani kî wa kî ew anîne. Ji ber wilo jî di baweriya me de ê nehêlin ku wilo ji war here serî û mecbûr in lê vegerkê ji xwe re çêkin. Belê, endamê Nivîsgeha Siyasî ya Partiya Pêşverû a Kurd li Sûriyê, Fariz Osman gelekî spas ji bo van nirxandinên te yî hêja derbarê rewşa ku niha li Sûriyê diqewime gelekî spas.